هێزا سووریایە دیموکراتیک ریا دنافبەرا ڕقا و دێرا زۆرێ de birî. Şervanên Qesedê gihiştin Çemê Firatê. Me riya dêra zorê û riya Reqayê me qut kiriye û gelek gund na çemberê de ne van gundana îro heta êvarî em ê gelek jiya rêzgar bikin. Nal vê derê em ser ava Firatê ne. Di berdewamiya pêngava sêyemîn ya operasyona Xezeba Firatê ji mihwerê Mekmenê şervanên Qesedê di heyama sê rojan de ji wî mihwerî neh gund hatin rizgarkirin û şervan 20 kilometr pêşketin. Tabii hêdî çember li bajarê Reqayê teng bû. Em hêdî me bajar xist naberî çemberekê. Ji ber wê çendê jî armacê me ji ber ku zelal bû ku em bajarê Reqayê rizgar bikin. Riya di navbera Reqa û dêra zorê de hate birîn. Niha Daişê li Reqayê ji sê aliyan de ketiye dorpêşkirinê de. Li başûrê Reqayê got Çemê Firatê heye beriya niha balafirên koalîsyona navnetewî pirên got Reqa bi başûrê êvegirê dide rûxan. Niha tevgera Daişê li Reqayê pêtir lawaz bûye û ketiye pûjbûnê de. Zana Umer dengê Amerîka ji herêma Bakurî Reqayê.